Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa Hezretî Adem bikin. Hezretî Adem însanê pêşiya û pêxemberê pêşiya. Hezretî Adem bavê însaniyetê pêşiya. Xuda Azze we Cella di Qur'ana Kerîm de behsa çêkirina Hezretî Adem dike. Xuda Azze we Cella Hezretî Adem çawa çêkir, kû rojê çêkir, li kû derê çêkir û kengî wefat kiriye, zarokê wî çiqas bûn em ê behsa wa bikin. Xuda Azze we Cella wextê ku xwest ku Hezretî Adem çê bike, bakire Cebraîl aleyhîsselam ku here ser rûyê erdê hinek axê bêne. Hezretî Cebraîl hate erdê, xweyî bû rajê axê, axê got ku ez xwe dispêrme Xuda, e xwe têxime bextê Xuda de ku tu axê ji nav min nebê. Çunku axa min ê kêm bibê û Xuda yê însanekî çê bikê, ew însan yê bêemriya Xuda bikin, Xuda yê me dê îzyetê. Wextê ku xwe axê xwe sparte Xuda, Hezretî Cebraîl dev ji axê berda û çû huzûra Xuda. Xuda jê pirsî, Got te çi kir? Got ya Rebbî ez çûm ku axê bênim, axê xwe sixinmîşî te kir, xwe avête bextê te de, ji ber wê yekê min îsrar nekir û min neanî. Xuda Azze we Celle gote Mikaîl aleyhîsselam go here te axê bêne. Mikaîl aleyhîsselam hat go axê bibê, axê ji wî re jî got, E xwe têxime bextê Xuda de, e xwe dispêrime Xuda, ez xwe sixinmîşî Xuda dikim go tu min nebê. Hezretî Mikaîl jî dev ji axê birda îsrar nekir û hate huzûra Xuda. Xuda jê re got, Te çi kir? Got, Ya Rebbî, axê xwe sixin mişî te kir, min jî îsrar nekir, min neanî. Xuda Eze we Cella Hezretî Ezraîl şiyand. Got, Here axê bêne, ez ê însanekî çêbikim. Wextê ku Hezretî Ezraîl hat, destê xwe avête axê got bibê, axê ji wî re jî got, Got, Xwe dispêrme Xuda, got tu min nebê, tu min kêm nekê, Çunku yê bêemriya Xuda werê kirin, ez ditirsihim ku Xuda min bidê ezabê. Hezretî Ezraîl ji axê re wiha got, Ku ez jî xwe dispêrme Xuda, ez sixinmişî Xuda dibim, emrê ku Xuda dayî min ku ez pêk newênim. Û Hezretî Ezraîl rahişte axê û bir. Ji temamê etrafê erdê ax da hevdu, tevlî hevdu kir, axa spî, axa sor, axa zer, axa reş hemû tevlî hevdu kir û bire huzûra Xuda. Xuda Eze we Celle bi wê axê sûretê Hezretî Adem çêkir, qalikê wî çêkir, ema hê rûh neberdabûyî da. Di cennetê de qalikê Hezretî Adem çêkirî ma bê ruh. Melaîketa jî ev qalik dît û şeytan jî ev qalik didît. Şeytan di dorê re çû hat, meyzand got nava wî boş e. Şeytan ji xwe re wiha got, Got ev wextê ku bibe însan Xuda ruh berdê vî qalikî da, eger ku Xuda wî bike mezinê min ez biya wî nakim. Eger ku min bike mezinê wî ez ê karibimê de, çi ku nava wî ye boş e. Û çiqa di dora wî cesedî re wî qalikî re diçû dihat, tekme lê dida, deng jê derdiket. Şeytan ji xwe re digot, Xuda ev ne ji bo sadece ku deng derxê çêkiriya, belkî ev ji bona meqsedekê çêkiriya. Melaîketa jî ji wî qalikî ditirsihan ema şeytan bêhtir jê ditirsiha. Heta ku Xuda Ezzewecella rih berda qalik de bû însan. Bû Adem. Ji bona ku ji temamê etrafê erdê ax hatiye anîn jê re tê gotin Adem. Wextê ku Xuda Eze we Cella rih berda ser wî qalikî û Hezretê Adem çê bû, dibê ji era esrê, piştî esrê heta mexrebê Hezretê Adem di cennetê de ma, ew jî mîqdarê 103 saliyê dinyayê ye. Xuda Eze we Cella di Qur'ana Kerîm de di derheqê ku Xuda Hezretî Adem çêkirî wiha dibêjî, Ve îz qale rabbuke lil melaîketî înnî caîlun fîl ardî xelîfe, qalû etec'alu fîha men yufsîdu fîha ve yesfîkud dîma'a ve nehnu nusebbîhu bihemdîke ve nuqeddîsu lek, qale înnî e'lemu Ma la te'lemûn, Sedaqallahul Azîm. Wextê ku Xuda ji melaîketa re wiha got, Ku ez ê li ser rûyê erdê xelîfekî çêbikim. Yekî ku bibe xelîfê erdê, li ser rûyê erdê î'marê bike, emrê min bi cih bênê, xwe ji heramiye dûr bike ez ê çêbikim. Melaîketa ji Xuda re wiha got, Ku ya Rebbî! Yekî ku li ser rûyê dinyayê, hineke ku li ser rûyê dinyayê xwînê birjênin, fesadiyê bikin, tê wa çê bikê. Û hal û hal em tesbîhê te dikin, em te ji her tiştî paqiş dikin, em hemdê te dikin, em te mezin dikin, çi gerek mîşî xelîfekî dî heya. Ne ku îtab li Xuda kirin, belkî dixwestin ku fêhm bikin ka çima Xuda ji xeynî wa yê xelîfekî bênê dinyayê. Xuda Ezewecele got ku tişta hûn nizanin ez dizanim. Piştî ku Xuda Ezewecele Hezretî Adem çê kir û emrê melaîketa kir ku jê re herine secdê. Melaîket tevek jê re çûne secdê, yanî jê re saygî girtin, hurmeta wî girtin, ema şeytan neçû secdê, hurmeta wî negirt. Xuda Eze we Celle ji şeytan re got, Got çima tu ji Adem re neçûy secdê? Şeytan got, Ya Rebbî, ez ji wî bi qîmettir im, ez jê çêtir im, çimku quweta min jî ji ya wî bêhtir a û eslê min jî ji yê wî çêtir a. Ez ji agir hatime çêkirin û qedrê min jî ji yê wî bêhtir e, çimku di asîmane de min gelek îbadet kiriya. Şeytan bi îbadetê xwe kubar bû, xwe mezin kir, ji Hezretî Adem re hurmet nekir. Xuda Eze we Cella wextê ku Hezretî Adem çê kir, Hezretî Adem aliman de temamê tişta, navê her tiştî bi Hezretî Adem da elimandin û ji Hezretî Adem re got ku here selama li vê cimeta ha melayketa bika. Hezretî Adem çû ji wa re wiha got, ku Esselamu aleykum. Melayketa melayketa cewab da, got We aleykumusselam we rehmetullahî. Xuda Eze we Celle got, Ji vir pê de ev selam selama te û ya ummeta te ya. Yanî ya zuriyeta te ya. Zuriyeta Hezretî Adem bi vê selamê selamê li hevdû dikin û em jî wextê em digihine birakî xwe yê misilman em dibêjin Esselamu aleyka, selam li ser te bê, emniyetî li ser te bê, ew jî dibêje We aleykeselam, selametî û emniyetî jî li ser te bê. Selamdayîn sunet a, vegera wê ferz a. Xuda Eze we Celle wiha got. Qalû we allema Ademe el-esmae kulleha, Xuda Eze we Celle temamê nava, temamê tişta bi Hezretî Adem da zanebûn. Piştre ji melaîketa re got ku ka navê va tişta bêja. Melaîketa wiha got, Ku ya Rebbî tişt temamê kêmayiya paqijî, ancax tiştê ku te ji me re gotî em wî zanibin. Xuda Eze we Celle Gota Adem ku ka navê van tişta ji wa re bêja, Hezretî Adem navê wa tişta yek bi yek ji însana re, ji melayketa re got, ku filan tişt ji bo filan tiştî hatiye çêkirin, ev filan tişt e, ev filan tişt e, navê wa digot û ji bo çi jî hatine çêkirin jî ji wa re digot. Xuda Azze we Celle got, Ku ku ma min ji we re negot tiştê ku ez zanim û nizanin, ez bi xeyba erd û asîmana zanim, tiştê win gizlî jî dikin û tiştê ku win açiq jî dikin ez pê dizanim. Peyra ji melaîketa re got herne secdê ji Adem re, melaîket çûne secdê ji xeynî Îblîs, ew men'e bû, xwe mezin kir, bû ji kafira. Xuda Eze we Celle gote Hezretî Adem û Hezretî Hawa, Wextê ku Xuda Hezretî Adem çê kir, di cenetê de bi tenê qederekê ma, Hezretî Adem di cenetê de diçû dihat, sebra wî nedihat. Xuda Eze we Celle xewa wî anî, Hezretî Adem raziha, Hê şiyar nebûyî, Rebbê Alemê ji parsiwa wî hestiyek derxist, parsiwek derxist û Hezretê Hawa jê çêkir, şûna wê parsiwê goşt danî cihê wê. Hezretê Adem wextê ku şiyar bû, meyzan ku va pîrekek li ber serê wî ya. Hezretê Adem jê re got ku tu kî? Ku ez pîrek im. Ku navê te çi ye? Ku navê navê min Hawa ye. Ku ji bo çi tu li vir î? Ku ji bona ku sebra te bi min were el vir im. Melaîketa ji Hezretê Adem re zanebûna wî test kirin. Ku ya Adem, ev kî ya? Ku pîrek a. Ku navê wê çi ye? Ku Hawa ye. Ku ji bo çi li vir e hatiye çêkirin? Ku ji bona ku sebra wê bi min were û ji bona sebra min pê were. Hezretî Adem û Hezretî Hawa di cennetê de man. Xuda Azze we Celle wiha dibêje, Ve qulna ya Adem uskun ente ve zewcukel cennete ve kula minha ragaden haysu şi'tima ve la teqreba hazihi şecerete fetekuna minez-zalimin. Gote Adem û Hawa ku di cennetê de bimênin. Keyfa we ji çi re were bixwin. Win çi bixwazin wî tiştî bixwin. Sadece darek ji wa re got ku ji vê darê nexwin. Eger ku win ji vê darê bixwin win ê zulmê li xwe bikin. Yanî îmtîhana hê ji wextê Hezretî Adem hate çêkirin hê a cennetê de bûn îmtîhana însaniyetê dest pê kir. Ama şeytan ji kubartiya xwe nesekinî. Dibê rojekê şeytan girî, dengê xwe bilind kir, girîkî zehf kir. Dengê wî çû Hezretî Adem û Hezretî Hawa. Jê re jê pirsîn got çima tu digirî? Got wela ez ser we digirî. Çima tu ser me digirî? Got çimku hûn ê mirin. Yalnız Yalnız ez ê şîretekê li we kim. Wextê hûn biya min bikin hûn ê ebedî di vê cennetê de di la va nimeta de mênin. Hûn biya min nekin hûn ê mirin, hûn ê ji va nimeta û ji vê cennetê mehrûm bibin. Hezretî Adem û Hezretî Hawa pê hatine xapandin. Çimku şeytan sond xwar bi Xuda ku ez şîretê li we dikim. Hezretî Adem û Hezretî Hawa ew xeberdana Xuda ku dar ji wa re yasax kiribû xwarina ji wê darê ji bîr kirin û biya şeytan kirin ji darê xwarin, wextê ku ji darê xwarin ewretê wa xuya kir. Hezretî Adem baz da çû xwe kire pişta darekê da Xuda Ezzewecelle bakiriyê. Goya Adem, Ma tu ji ber min ji ber min baz didî? Hezretê Adem got, Ya Rebî na. Got, Ez ji te fihêt dikim. Xuda Eze we Celle got, Ma min negotibû ji vê darê nexwin, wextê ku hûn bixwin, hûn ê bine zalima. Xuda Eze we Celle Hezretî Adem û Hezretî Hawa ji cenetê derxistin. Ji wa re got ku ez ê we ji cenetê derxim, hûn ê çine dinyayê, hûn ê li wê dê emel kin, bi zorayî, bi te'b hûn ê îdara xwe kin. Hezretî Adem û Hezretî Hawa Rebbê Alemê derxistine ji cenetê derxistin. Hezretî Adem li çû Hindîstanê, Hezretî Hawa jî hate Cîdayê. Piştra Xuda Azze we Cella gote Hezretî Adem ku here ji min re di qarşê Beytulmamûrê de li asîmana cihek heye melayket diçin ziyaret dikin. Got bê te çawa dît melayketa li vê derê ziyaret dikir? Ti jî here Kabê, mabedekê, xaniyekî ji min re ava bika û li wê dê tewaf bika bê çawa te dît li asîmana melaîketa tewaf dikir. Hezretê Adem nizanîbû werê li Mekehê, riya Mekehê nizanîbû. Xuda Eze Wecele melaîketek şiyande pê va, wî melaîketî rêbertî ji Hezretê Adem re dikir. Hezretê Adem bi melaîket re hate heta Mekehê. Wextê ku hate Mekehê, Hezretê Cebraîl perê xwe li temel dan, temelê Kabê kola û hazir kir. Piştre Hezretê Adem ji pênc çiya kevir anîn û temelê Kabê çêkir, Kaba ava kir. Piştî ku Kaba ava kir, melaîketa Hezretê Cibraîl jê re got, Hec şanî da, gotê wiha hecê, heca xwe bike. Ji hingî ve hec hate meşrûkirin ku melaîketa çawa şanî Hezretî Adem dabû, Hezretî Adem jî wilo dewamlî şanî zuriyeta xwe da û hate heta niha jî miho hecê dike. Hezretî Adem kevirê Kabê ji çiyayê Tûr û Sîna anîn, ji çiyayê Tûr û Zeytûn, Zeytan anîn, Ji Lubnanê anîn, ji çiyayê Cûdî anî û ji Hîra ji çiyayê Hîrayê ji ve her pênc çiya anîn û Kaba ava kir. Piştî ku ava kir Hezretî Adem zanîbû ku şeytan neyartiyê pê re dike, Xuda Eze Wecella melayîket kirine muhafizê Hezretî Adem, Ew cihê ku melayîketa lê bûn bû herema Mekehê. Gelê misilmana piştî ku Hezretî Adem û diya me Hawa ji hevdû dûr mabûn, piştî hevdû dîtin li ser çiyayê Erefê û li Mizdelîfê jî hevdû nas kirin. Hezretî Adem piştî 100 salî ew Hezretî Ade Hezretî Hawa hatine cem hevdû, 20 cara zarokê wa çêbûne. Her cara ku Hezretî Hawa diwelidî Xwedê kurek û keçek dida yî da. Cara pêşiya ku Xuda zarok da yî da, Xuda Qabîl û xweha wî Lubade da yî da. Di pey re Habîl û xweha wî çêbû. Ji bona ku ji Hezretê Hawa pê ve pîrek tune bûn, ev zarok yê bi hevdû re bizewicin. Yê bi hevdû re bizewicin. Hemlê pêşî û hemlê di pay wî re karîbûn bi hevdû re bizewicin. Yanî keçik û kurkê ku bi hevdû re çêdibûn nikarîbûn bi hevdû re bizewicin ama di wa hemlê dî kûjanî xwestibana karîbûn bi hevdû re bizewicin. Xuda Eze Wecella got bila Qabîl bi xweha Habîl re bizewicê û Habîl bi xweha Qabîl re bizewicê. Wextê ku Hezretî Hawa ji Qabîl re got, got tu bi xweha Habîl re bizewice ya ku bi wî re çêbûyî û bila Habîl jî keçika ku bi te re çêbûyî bi wê re bizewicê, Qabîl qebûl nekir. Qabîl got ku xweha min ji ya wî xweşiktir a. Heqê min e ku ez pê re bizewicim. Ez jê meztir im, ez jê zanetir im. Habîl î 20 salî bû hingî. Habîl şivantî dikir, yanî heywan xwey dikirin. Qabîl çivçîtî dikir, cohtkarî bû. Wextê ku qebûl nekir, ji Hezretê Adem re got ku tu neheqiyê dikî. Hezretê Adem got ku heyra Xuda gotiya, wî got ne Xuda gotiya. Heqê min a ez ê bi Lubade re zewicim, bi xweha xwe re zewicim. Hezretê Adem got la xwe qurbanekê bide. Got qurbana kê ji we hate qebûlkirin, heqê wî ya ew ê bi vê keçikê re zewicê. Gotin temam. Habîl ji dilê safî qebûl kir, lê belê Qabîl digot eger qurbana min were qebûlkirin jî newê qebûlkirin jî ez ê pê re zewicim, kete wê înadê de. Wextê ku roja we hat ku qurbanê bênin, Habîl en heywana qenc, en. Qatiqê qenc yanî tiştê ku ji heywana çêbûyî heke mast e heke nîvişk e en tiştê xweş en tiştê temîz wî hazir kir ji bona qurbanê. Lê belê Qabîl di nava wî qa milkê xwe de wî qa genimê xwe de en genimê kêm en tiştê ku bi kêr nedihat wî ew hazir kir. Wexta ku qurbana xwe sulmîş kirin Agir hat, qurbana Habîl qebûl kir û ya Qabîl nehate qebûlkirin. Wextê ku nehate qebûlkirin Qabîl qeherî. Ji birayê xwe qeherî got ez ê te kujim. Habîl got ma çima tê min kujê? Xuda Eze we Cella anceq ji însanê ku di emrê Xuda de ye qurbana wa qebûl dike. Qabîl kete dûv Habîl de Habîl wê rojê xwe xilas kir ema Qabîl nobet lê girt li pey wî bû ku wî bikujê. Rojekê Habîl di xew da Qabîl çû rahişte kevirekî û ser serê wî danî û kuşt. Nizanîbû çi jê bikê. Roja dî hat ku kayê çi jê bikê nizanîbû poşman bû Xuda Azewecella Di heywan, di çûk şiyandin, di qarge şiyandin, pev çûn yekê yek kuşt. Wextê ku kuşt bi bi qenatê xwe heke bi nikilê xwe heke bi lingê xwe erd kola û ew qarga dî, ew heywana dî ê xiste binê axê de. Dibê Qabîl jî eynî wilo birayê xwe ê xiste binê erdê de û poşman bû. Hezretî Adem wextê pê hiseha ku Qabîl Habîl kuştiya, berda Qabîl. Got bila cizayê te kes bi te re xeber nedê. Dibê çiqa zarokê Qabîl dibê Qabîl jî êdî raşte wê wê keçikê û bir. Zarokê wa çêbûn, wextê ku zarokê wa zarwê wî ew didîtin, Kevir di danînê de. Heta rojekê kurekî wî î kor bû û tornê êdî tornê wî jî pê re bû. Dibê tornê Qabîl ji bavê xwe re got, Got ev bavê te Qabîl e. Dibê wextê ku wilo got, Wiyê kor raşte kevirekî û bavê avê te bavê xwe dibê Qabîl mir. Dibê kurê wî jê re got, Got te bavê xwe kuşt, dibê destê xwe Li wî jî da şeqamek lê da kurê wî jî mir, poşman bû ku min min destê xwe bilind kir bavê xwe kuşt, min destê xwe bilind kir min danî min kurê xwe kuşt poşman bû. Hezretî Adem me got 20 cara Xwedê zarok dane wa, her her cara ku Xwedê zarok danî de kur û keçek didanî de. Hezretî Adem Roja Înê Xwedê di cenetê de çêkir. Roja Înê ji cenetê derket. Hezretî Adem hezar salî li dinyayê ma. Piştra wextê ku ji cenetê me got derket, Hezretî Adem poşman bû. Wiha dua kir, Wî û Hezretî Hawa, çimku bêemriya Xuda bi xeta bêemriya Xuda kiribûn. Wiha dua kirin. Qala Rabbena zalemna enfusena, gotin ku ya Rabbî me zulm li nefsa xwe kiriya. Ve in lem texfir lena ve terhemna lenekunenna minel xasirîn. Ku ya Rabbî me zulm li nefsa xwe kiriya. Eger tu me efû nekê, eger tu rehmê li me nekê, Em ê ji însanê ku xisirî bin, em ê bine ji xisar vanê ku xisirî ne. Xuda Eze we Cella dua wa qebûl kir. Çunku Xuda Eze we Cella zanîbû ku ev xeta wa ji bîr kiribûn heta xeta kirin. Hatine xapandin û ji dilê safî tewbe kirin Xuda tewba wa qebûl kir. Ji wexta bavê me Adem çêbûyî, Heta wefata bavê me Adem û heta niha jî Şeytan neyarê Adem û zuriyeta wî ye. Xuda Azewecelle got, Ku herne ser rûyê erdê, win neyarê hevdû ne. Şeytan ji we re neyarekî açiq a, li pey riya Şeytan neçin, qevzê ku Şeytan tavêjê di pey wa qevzê wî re neçin, Çiku Şeytan neyarekî açiqe ji we re bavê we Adem ji cennetê derxistiye. Gelê misilmana. Pêxember aleyhîsselam wextê ku çû Mî'racê li asîmanê yekî Hezretî Adem dît. Li yaliyê Hezretî Ademî rastê hinek hinek însan hebûn, li yaliyê wî çepê hinek hebûn. Wextê li yaliyê rastê dimeyzand kenê wî dihat, keyfxweş dibû. Wextê li yaliyê çepê dimeyzand uzulmîş dibû. Hezretî Muhammed ji Cebraîl aleyhîsselam re got, Got ma ev kî ya? Got ev bavê te Adem a. Got ev ê li yaliyê wî rastê yaliyê wî çepê kî na? Got ew zuriyeta wî ya. Got çima wextê li yaliyê rastê dimeyzênê keyfa wî tê, li yaliyê çepê dimeyzênê uzulmîş dibê? Got yê yaliyê rastê yê bawermend in, yê li ser riya Xuda û pêxemberê Xuda na, ehlê cennetê na, wextê li wa dimeyzênê keyfa wî tê çiku zuriyeta wî ji bo ku qenc e keyfa wî tê yê çine cinetê. Wextê ku li yaliyê çepê dimeyzênê zuriyeta wî ya ku bêemriya Xuda dikê ji bo na ku yê çine cehnemê û zulmîş dibê. Yanî pêxember aleyhîsselam Hezretî Adem li asîmanê yekê dît û wiha ev sohbet di ara wî û Hezretî Cibraîl de derbas bû. Xuda Eze we Cella wextê ku Hezretî Adem ji cennetê derxist û hate dinyayê, Hezretî Adem me got hezar salî li dinyayê ma, hezar salî li dinyayê ma, 40,000 zarokê xwe û torinê xwe dîtin. Xuda Eze we Cella qanûn ji Hezretî Adem re şiyand, hinek dibe deh sayfa, hinek dibe 21 sayfa qanûn jê re şiyand. Di lav va qanûna de tiştê ku li Hezretî Adem yanî di lav va qanûnê wî de tiştê ku heram goştê beraz li wî û zuriyeta wî heram bû, xwîn, Heram bû û heywana mirarçî heram bû. Yanî di şerîeta Hezretî Adem de goştê berast heram bû û heywana mirarçûyî jî heram bû û xwîn jî heram bû, kesî nikarîbû xwînê jî vexwê. Gelê misilmana Hezretî Adem şeklê wî î çawa bû? Ji xeynî Hezretî Yûsif, En kesekî weke Hezretî Adem xweşik tune bû. Hezretî Adem zehf xweşik bû. Hezretî Adem î dirêj bû, çavê wî mezin bû, yanî bejneke ku Xuda dayiyê de jê re hebû. Gelî misilmana ji wexta bavê me Adem heta Muhammed aleyhîsselatu weselam çiqa însan Hatine dinyayê Xuda pêxember ji wa re şiyandina, ji ber wê yekê Hezretê Adem însanê pêşiya û Hezretê Adem pêxemberê pêşiya. Heta dibêjê wextê ku Hezretê Adem hêl heyatê bû Xuda Ezewecella ji pişta wî temamê zuriyeta wî derxist û ji wa re wiha got, Got ma ez ne Rebbê we ma? Hemûa got belê tu Rebbê me yî. Yanî tê dibêjin dibê ji roja qal û bela va. Yanî Xuda Teala got, Elestu bî Rebbîkum, ma ez ne Rebbê we ma? Qalû gotin bela, belê tu Rebbê me yî. Yanî însana hemû Rebbîtiya Xuda qebûl kir, însanê misilman li ser soza xwe man, însanê kafir Soza xwe şikandin. Wextê ku Xuda Eze we Cella ji pişta Hezretî Adem zuriyeta wî çê kir, li ber çavê ji ber çavê Hezretî Adem Xuda nûrin çê kir. Ew nûr jî pêxember bûn. Yanî zuriyeta Hezretî Adem yê ku bibine pêxember. Û heta dibêjê Xuda Eze we Cella Hinek pêxemberê ku ji zuriyeta Hezretî Adem çê bibin, Xuda Eze we Cella resîmê wa ji Hezretî Adem re şiyand. Xuda Eze we Cella me ji riya pêxembera qut neke. Xuda Eze we Cella me ji me ji bêemriya Xuda dûr bike. Xuda Eze we Cella Kubartiyê ji me dûr bikê me kubar nekê. Çunku çiqa xetayê ku hebin, wextê ku bêemriyê Xuda ku hebin wextê xeta bin miho poşman bê Xudê miho efû dikê. Lê xeta, gunehê ku ji kubartiyê bin Xuda efû nakê. Çima şeytan tewba wî qebûl nabê? Çunku şeytan kubartî kir. Xwe mezin kir. Emrê Xuda qebûl nekir, ji ber wê yekê bû lanetî. Lanet çi ye? Mane dûrbûn e ji rehma Xuda ye. Şeytan ji rehma Xuda dûr bûye. Ji rehma Xuda bêhêvî bûye. Zanê ku Xuda rehmê lê nake. Ji ber wê yekê misade ji Xuda xwest ku ya Rebî misadê bide min, Ez ê Adem û zuriyeta wî ez ê xapênim. Xuda Azze we Celle got, Însanê misilman, însanê mutteqî tu nikarê wa bixapênî. Ama însanê ku diriya te de werin ez ê wa dima ezabê. Roja qiyametê însan yê bêjine şeytan yê bê te em xapandin. Şeytanê bêje heyra lomê li min nekin, lomê li xwe bikin. Xuda rêkek dabû ber wa. Min jî rêkek da ber we. Win di riya Xuda de neçûn, win di riya min de hatin. La xwe lomê li xwe bikin. Xuda Azze we Cella me ji riya şeytan dûr bikirê. Xuda Azze we Cella husnul xatîmetê bikê nesîbê me. Husnul xatîmet çi ya? Yanî di umrê me yî dawî de, di nefesa ma dawî de kelîma şehadetê Bike nesîbê ma kelîma şehadetê Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ez şehdebûnê didim nînin ti îlah ji xeynî Xuda pê va û edîsê şehdebûnê didim Hezretê Muhammed Resûlê Xuda ya, Qasidê Xuda ya, hatiye şiyandin ji bona temamê însaniyetê, ji bona ku riya heq û ya rast Şanî wa bidê daqena emrê Xuda bi cih bênin xwe ji heramiya dûr bigirin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.